Careke din vîrusa Ebolayê jiyana bi milyonan kesan li Komara Kongoya Demokratîk dixe bin metirsiyê. Li gorî daneyên herî dawî 2267 kes bi vîrusê ketine her wiha 893 kesan jiyana xwe ji dest daye. Vîrusa Ebolayê di nava welatên Komara Demokratîk a Kongoyê de bi dijwarî belav dibe û bi xwe re qurbaniyan jî çêdike. Li gorî daneyên hikûmeta Kongoyê hejmara nexweşiyên bi vîrusa Ebolayê ketine gihiştiye 2267 kesan. Ji hejmara diyarkirî ya nexweşan 893 kesan jiyana xwe ji dest daye. Li gorî raporên dawî tenê di nava 24 saetan de 29 kesan ji ber vê vîrusê jiyana xwe ji dest daye û 83 rewşên tekezkirî jî hatine tomarkirin. Rêxistina Tenduristiyê ya Cîhanî hişyarî dabû ku vîrusa Ebolayê li Komara Demokratîk a Kongoyê bi lezekê ji hemû şewbên berê yên vê nexweşiya kujer zûtir belav dibe. Rayedarên Kongoyê di 15 Gulanê de destpêka vîrusa Ebolayê ragihandibûn. Di 17 Gulanê de jî Rêxistina Tenduristiyê ya Cîhanî belavbûna Ebolayê li Komara Demokratîk a Kongoyê wekî rewşekî awarte ya tenduristiya giştî ya navneteweyî ragihandibû. Niha vîrusa Ebolayê ji ber cûreya bi navê Bundibugyo çêdibe ku heta niha ti dermanekî pejirandî ji bo wê tune ye.